Arêşeya kehrebê babetê germê her çar werzên salê ye. Li werzê zivistana ev sale ji kehreba giştî di xirabtirîn ast de ye. Gelek rojan tenê şeş demjimêran kehreb ser hevwelatiyan tête dabeşkirin. Lê kargeriya parêzgeha Duhokê û dezgehên peywendîdar hember vî babetî di bêdeng û bêhelwîst in. Wekû her car jî xedil parêzgeha Duhokê dibît û hevwelatiyên asayî zerarmend bin. Babetê gehandina kehrebe ku diyar vêga bi sîstemek li ser asta Herêma Kurdistanê hate danan ku her sê parêzgehê pêk ve girêdayîn an ku kehreb wextê tê kehreba giştî ka te çend heye tu dê dabeş kê ser her sê parêzgeha li dîf rêja hewlatiya ê rêja hewlatiya li parêzgeha Duhokê diyar e 24 sedê ye bes boçî ev rêje nagehetê çinkî ew şên bijîn xetê kehrebe ew ê ku ji peş Hewlêrê bû Duhokê bên tehemila wê wê nizbê naket ku heke rêja kehrebê li Herêma Kurdistanê zêde jî bitin her beramberî wê Lê bijin parêzgeha Duhokê yanî mifa jî newergirtin. Îdara parêzgeha Duhokê hind lawaz e. Heta ne bi tenê di îdareyê de şikestinî ne, belku di îlaqata de digel encûmenê wezîran jî şikestinî ne. Peywendiyên wan zor zor xirab in. Hemû encûmenê parêzgeha Duhokê neşêt peywendiyekê bi wezîrê karebê biketin. Ew îlaqat nînin. Hemû encûmenê parêzgeha Duhokê neşêt lêpêçînê digel rêveberê kareba parêzgeha Duhokê biketin. Hikmê wê lê boçî çunku ev rêveberê karebê eşîretek e û serokê encûmenê eşîretekê dîye û ev posta ser hozan hatine dabeşkirin. Wextê post ser hoza dabeş kir êdî kes neşêt muhaseba kesî biket. Hoz taxvît, axa biryarê didetin. Li dî fermaneka wezariya hikûmeta herêmê rêja parêzgeha Duhokê ji kehrebê 26 sadê ye ku dibîte nêzîkî 700 mîgawata. Lê di niha de 250 mîgawat ji behra hevwelatiyên parêzgeha Duhokê dihête birîn. Ji egerê wê çendê ku hikûmeta herêmê sotemeniyê bo wêstgeha kaşê ya berhemênana kehrebê li Duhokê dabîn naket. Dûv wê fermana wîzariya jimara 155 rêja Duhokê di werzê zivistanê de 26 point sê sedê ye. Wate li dûv wê rêjê rojane behra me 700 megawat e bes em 600 hat wergirin. Wekî min amaje pê kirî, 100 ji wêrê dikê min, 75 bo awara diçin, 50 bo sengerê diçin, 40 bo pêşesaziyê ji behra me diçin, wate rojane nêzîkî 200 bo 250 megawatê dikare bê ji Duhokê, mefrûz e ji behra hewelatî, hewelatiyê di parêzgehê mifay jê nabînin. Bo kertê dî diçin, mefrûz e ev rêje li parêzgeha Duhokê bi zivirtin û ev e mafê vê parêzgehê ye. Her çend e Wezareta Kehreba Herêmê li sala 2016 girêbestek gel kompaniya Mas îmza kiriye, lê ev kompaniye pêgirî girêbestê nebûye û di van sê salên borî de nêzîkî 440 milyon dolaran perwe bo kompaniya navbirî çûyne. Li ser vî babetî Lîjna Pîşesazî û Zel Encûmenê Parêzgeha Duhokê skala li ser Wezîrê Kehrebê bi wekalet tomar kiriye. Nêzîkî 440 milyon dolar yê çûyne ser hisêba vê kompaniyê malin ser hikûmeta Herêma Kurdistanê cergê vê qeyranê de bê ku yek megawat ji ya karebê bo Duhokê hatibite dabînkirin. Lewma min wek serokê lijnê duhî nozdeh duh 2019 il dadgeha destpakiya Duhokê wate desta destpakiya Duhokê, Şikayet li ser Wezîrê Kareba Herêma Kurdistanê bi wekalet, heman dem de Wezîrê Samanê Siruştî jî li ser vê girêbestê tomar kiriye. Di van 28 salên borî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew çende bi xwe kiriye hêcet ku di her du werzên zivistan û havînê de pêtiviya hevwelatiyan li ser kehrebê zêde dibît, lewma jî demjimêrên dana kehrebê kêm dibin. Her wekî bi tenê li Kurdistanê werzên zivistan û havînê hene. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.